هەست بێ هەر کەسی li gor wextê wî dibeze. Behr bi devî kûçka naherime. Ji xelkê re find û şemal e, ji xwe re Dawidê şekal e. Jin jin bê, bira li ber du darabê. Saya xelkê, tamê dewê xotal meke. Jin tê dîtin, bira nayê dîtin. Meriyê derewîn, ji aş bê, serê wî ar be, dîsa lê bawar meke. Serê fîsar kes, ketiye şehekî hûr de. Dewê ceribandî, çêtir e ji jîrê neceribandî. Girêka xwe bi destê xwe venekî, kes ji mirov re venake. Çavê wî kûr bibin, yê dijmina nas nekî. Meriv kevira da vêje birca belek, navêje sepeta rêxê. Qoşxane gindirî, devika xwe dît. Dahûla ber kera, çira ber kûra. Seyê axa jî axa ye. Bejnî axatiye, û malî mitirbiye. Ji devehê re sol çêkirin, jîjû piyê xwe rakirin. Dewsa tîra xwe bike, paşê bihingêve. Hirç û govend, rovî û sûk, koçer û pîvaztirk. Bûka malê, rewşa malê ye. Dew bû derman, caw bû kitan. Kebanî bi heyk meyka, mala xuzanî. Ker kere, ku di rêkê de biteqînê, nema tê re diçê. Her rûjekê, padişakî xwe heye. Me li pişt xwe li kerê kir, dest avê te xurcê. Yek ji kura gul e, û yek jî kul e. Şêrê her kesî, li ser singa wî girêdayî ye. Em azan e li dûzê, xebat xweş e li nav koloxozê. Ne mist e, ne gur mist e. Ne elet li wî tiştî, ewa ne bi ser xuyê xwe vebit. Ji avê çelq metirse, ji êmeyî bitirse. Bi dîna kinca bişû, bi baqila raxe. Fîsar kes, weke qirdikê sersalê ye. Feqîr çûn diziyê, hêv ji êvar de derket. Gurê dibin ke vilê miyê de ye. Reşê dê û bavê, spî nabe bi sabûnê û avê. Dema dayîk dimire, bav dibe mam. Zilamê fedîkûk bi kundekî, pîreka fedîkûk bi gundekî. Qeziya ku hate serî, xudê çavajê xwe ke. Bihinê minê, tu xelas nabê,
ji gotinê jinê. Mêrê çê li her derê zor e. Xwedê şaşkê dide wî nizane girê de. Qird di çavê dê de xezal e. Bo şahî mêranî betal dike. Meriv linga bişmite tê ser xwe, lê ziman bişmite nayê ser xwe. Bû roviyê min ji mirîşkên xwe ra mezin kiriye. Pelên mayî ji ên bihurtî çêtir in. Girê bilind ne gerekî qelawîza ye. Ba dîwarê derva dixe. Gund bêse nabe. Ga bimire cerm dimîne, mêr bimire nav dimîne. Bi zêran zo lê ferê dilîze. Gur li dûmanê digere. Hindek bide li ber dasê, da tu nemînî asê. Para gerûkan çû ber babîsûkan. Se direye, karwan dibuhere. Güzê çit nebîne, kevirî naveye. Qeda xelkê ji serê çiyan tê, ya me ji ber lingên me dertê. Ba li bêderê te hat li bake. Weke nûka tulkevirxe. Zik têr dibe, çav têr nabe. Yan naçim aşî, yan ez ê aşvanî bikujim. Li şamê di ser heft mişara re min xwe çend dikir. Got, şam dûr e, ma mişar jî dûr e. Heçî li ser sê singa bilîze, dê yek biçe tê de. Hire hire hêştirê ji destê bar e. Nêrînek çavan, biharek dilan. Tewaş nan dide paş. Qîmetê zêr, zêrker dizane. Hespê qule, tajiyê tûle, kesê mele, her sê yekin. Ker bêhna buha seh nakit.